Cigirê berpirsê polîtbûrûya rexistana Asûrî ragihand ku girtina dibistanên Siryan û Aşûr û Ermeniyan li parêzgeha Hesekê ku ji aliyê çekdarên Sotoro yên ser bi Partiya Yekîtiya Siryan ya ku di rêveberiya PYD de ne, hate pêkanîn ji bo cêbicîkirina biryara desteya perwerdeyê ji moletkirina dibistanan û sepandina xwendina sîstema rêveberiyê hate kirin. Dawud cigirê berpirsê polîtbûrûya rexistana Asûrî ji Arkerê ragihand. Dibistanên hatine girtin ji aliyê hikûmeta Sûriye ve ji sala 1935 ve hatine moletkirin û yek ji mercên moletkirinê ew bû ku ji bilî sîstema hikûmetê nabe were xwendin û eger sîstemeke din hate xwendin ew dibistan wê werin girtin. Dawud serbar kir ku gelê Siryan, Aşûr û Mesîhî ji biryar û kiryara PYD ya hovane bêzar bûn. Lewma xwepişandaneke gelerî hat lidarxistin û careke din dibistan hatin vekirin. Dawud tekez kir ku ew wek gelê Siryan û rêxistana Asûrî ne li dijî sîstema xwendina zikmakî ne. Lê mijar ew e ku sîstema PYD ne sîstemeke rawa û yasayî ye û tu danpêdanek xwecihî hikûmî û ne jî navdewletî pê nehatiye kirin, her wiha û ne bi bawernameyan wê û ji mafê xelkê ku pêşeroja zarokên xwe bigerin. Di dawiya axaftina xwe de Dawud cigirê berpirsê polîtbûrûya rexistana Asûrî got ku xwepişandana ku li dijî biryara PYD derketiye ne bi tenê xelkê Siryan û Aşûr têde beşdar bibûn, lê belê xelkê Ereb û Kurd jî têde hebûn û nerazîbûna xwe nîşandan.